Qada Çarçira, bedena Amedê, Amûda hêja, Kubana rengîn, çayê kurmênc, govend û dîlan û qada qehremanî û hunerê bêriya te kiriye. Ez dizanim ku perde û têlê tembûra te bêriya deng tiliyê te yî nazik kirine lê mixabin destê bihiştê ji yê jiyanê dirêjtir bû, dîrokê ew hilbijart. Ta ku di nava rûpelê xwe de, di nava karwanê ewan leheng û qehremana, ewan şehîdan bi tîpê zêrîn navê te tomar bike. Îro me serdana mezarê wî yê pîroz ku bi resm û wêneyê wî û ala leheng û şehîdan ala Kurdistan hatiye xemilandin û bi sirûda navdar Ey bilbilê dilşadî hela were bike fîxan bi tîpê zêrîn hatiye neqişandin wekû wefadarîk wekû rêzgirtin em wî bi bîr tînin. Hunermendekî hêja bû, xebatkir, tekoşer, pêşmergeyê qehreman ku em soz û peymana xwe nû bikin û bibêjin tu sax û namirî û em te ji bîr nakin. Xebata 50 salî te jiyana xwe di ber gelê Kurd terxan kir, mîna şoreşeke çekdar bi saz û awazê xwe te parastina ziman û zarav û çand û huner û nasnameya netewa Kurdî kir. Lewra tu metirsîdar bû li ser rejîmên sitimkar û diktator, çendîn salan zindanî bûye, lê ji ava ji kaniya rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza Kurdayetiyê ve xwaribû weke qehreman, ji meydana xebata huner û pêşmergatiyê bi dûr neket û îradeya wî nehat şikandin. Berê hevalên hêja pêwîstiya me wek tevgera siyasî, wek PDKS, weke miletê Kurd bi hemû hunermend û hilbestvan û nivîskara heye ku em di rojê wilo li wan bi xwedî derkevin.